Di hizra min de nînin. Û ev e jî wisa ye. Û encamê vê xewnê ew e ku dê heft salêt bi baran û bi berhem ser Misrê de hên û paşî heft salêt diyêt hişk û bê berhem. Dest xweş. Dest xweş Yûzersî. Ewa te gotî nêzîktirîn ravekirine bo xewna min. Ev e ravekirineka dirist e. Ez jî yê digel boçûna Yûzersîvî bo vê. Te dît cenabê Elîxmaho. Ma min negote te eve hindek mirovim kêr nehatine û bernakevît mirov piştevaniya wa biket. Ewana divêtin dîp hizrêt xwe yê bi kêr nehatî hindek tişta bêjin. Lema nû ke ew nizanin dê çi bêjin û ew çi nizanin jî. Wisa diyar e ev ravekirine ya dirist e. Belê pa ew ravekirina neguncîtin gel jî warê evrûke, divêt mirovî guman ser wê ravekirinê hebît. Erê hewe carekê gulê bûye, Nîlê pîroz û resen ser axa Misrê paş ve mabît yan jî hişik bibît. Ev ravekirina he digel erdê sewadê ta başûrê Misrê diguncît. Digel cihekê zengîn bi avê, tu qet bawer neke ev ravekirina he biguncît. Meya ji bab û bapîrên xwe gulê bûy ku di caran de Nîlyê hişik bûy û av nemaye tê de. Ta ku wî radey ku balinda û giyanewera hind av jî nedît jê vexwin. Şahê min ê rêzdar. Eger tu derfetê bide min min divêtin tiştekî giring bo van kesên amadebûyî bêjim. Ew jî eger ravekirina Yozersêfî neya dirist bîtin, pa divêtin em berê xwe bideyne rêkeka dî. Dîf ravekirina bi me diyar bîtin dê metirsiyeka mezin ser Misrê de hêtin. Erê baş e çare çi ye? Çare ew e, ji her heft salêt berhemdar mifa bihête welgirtin. Helgirtina vî berhemî dê xelkê Misrê ji kareseta birsê qurtal ketin. Dest xweş. Dest xweş Yûzersîfê têgehiştî. Çareseriya te bo vê kêşê geleka cihê xwe daye. Anku merema hewe ew e, 14 salên jiyê hikûmetê dê bi xewnekê ve girêden. Erê ma hewe pişinyareka ji vê baştir heye? Rengê ev metirsiye çê bîtin. Ma li ser me neya pêdiviye ku em bersingê vê metirsiyê birawestîn. Çawa? Belê pa divêt berçav bête wergirtin. 14 salên jiyê welatî giringtirin ji wê çendê ku em rabî bi xewnekê ve girêdayîn. Ma tu nabînî ev e metirsiye? Û parê dewletê hemî bête mezaxtin, bo bersîngirtin û berheviya metirsiyeka berz e ku dibît çênebî. Hizra me dibêjîtin em ya zêde bi helgirîn û paşerojê pê kar keyn. Çê dibîtin ev çende bîte rastî. Baş e eger em baş berheviyê di xwe nekeyn. Li wî demî em dê çil birsê keyn. Ev e cihê dilxweşiyê ye, em agehdar bîn ser eva bêr. Nûke me çareseriya wê çendê zanî û em dêşin xwe ji metirsiyê qurtar keyn. Em ji dil spasdarê di berêz Yozersîfî ne. Ewî em ji metirsiyeka dijwar hişyar kirîn. Û hem dîsa em spasdarê di Xwedayê Yozersîfî ne. Û egerê vê çendê ew e, ew ê dî dilovaniya Xwedayekî dî çoy. We hemiyaya ku rewişt û sal û xetên Yûzersîfiyê baş bûy. Hewe hemiya bi çavê xwe têgihiştina wî ya dîtî û ew ne pêdivî amaje pêkirinê ye. We hemiya dît ka ew çendê şareza ye di rafekirina xewna de. Û ji Ewropê ve tu cihê razîbûna me yî. Yûzersîf dê ewrike cihekê ji hejî xwe wergirîtin û dê bîte emîndarê giştî yê Misrê. Evrûke ez gelekî keyfxweş im û ji ber hindê ez çilwe nakim da evrûke nebîte nexweşî û têk neçîtin. We hemiya evrûkê lawaziya kahinê perestgehê dît û nezanîna ravekerên wana jî. Û bo me diyar bû ku xwedayekî hej xwedawend Amûnî pêztir e. Ya baştir ew e Elîx Maho tu şilûvekeyê di xwe ji vêrê bibey. Berî ka ez tore bibim. Pîre mêrê me jî hişt heta vê gavkê tu nizanî dê kengî devê xwe vekey û dê kengî daniye serê ku bêdeng bî. Tu nanê amûnî dixwî û berevaniyê ji dijminê dwî dikey. Belê paravekirina min jî ya dirist bû. Belê pa ez neşiyam wekî wî dirist wî tê bigehînim. Bawer bike ez neşiyam. Me jî hişt. Û ji wekî vanê tî bêdeng nekun. Ma kê ku te te berevaniyê bike? Ev e çi bû te gotî? Tu ji te xwe bêdeng key. Madem tu nizanî tu bû diaxivî. Bêdeng be. Berdin. Berdin. Bergewan. Beralî bibe. Rêzdar Elî Xmaw min çi nekiriye? Bawer bike min çi xiyanet nekiriye. Tu bû xatira Amûnî. Min bibore Rêzdar Elî Xmaw. Bawer ke min çi xiyanet nekiriye. Ez gorî Amûnî min bibore. Heta vê gavê çi şermizariyê tosa bi serê perestgehê û kahina da nehatîne. Deng û basê şikestina me dil seranserî Misrê belave bin. Ka çawa agir berdbîte pîşî. Xelk dibêjin Xwedayê Yûzersîfê Îbranî yê êkane ye. Xwedayê şivanekê gerok û derbeder ser ket ser Xwedawendê mezin Amûn. Ma ev e ne şermizarî ye? Dibêjin Yûzersîfê gencê tênegehiştî bi ser ket ser respiyê di Misrê û dibêjin dan emr û ravekerên perestgehê şikestin beramber wî. Nexwasime xelkê Misrê ev ê perestina şilovekera dikem pitir ji perestina Xwedawendê dixwe. Ey Xwedawendê mezin Amon, tu piçeka dilovaniyê bi me be ku em da bişên vê şehmizariyê piçekê berzekeyn. Daxwaza lêborînê dikem. Tu xizmetkarê koçkê? Te çi divêtin? Yusuf, bibore, tu Yuzersîfî diyasî? Te çi ji vê divêtin? Erê evrûke Yuzersîf koçkê ye? Te şole pê ye? Guhê xwe bide min, ez kevne dostekê wî me. Tu ji hevalê Yuzersîfî? Malik, Malikê kurê Zeerî. Bêje Yuzersîfî ev e 20 sal e Malikê li wî digerhîtin. Li dîfwê ravekirina Yuzersîfî bû xewna min dîtî. Hişkatiyeka mezin a li beramberî me û pêdivî em rêkekê bo vê arîşê bibînîn. Pêdivî em karûbara bikêne destê kesekî wisa da mirovekê xwedan rewş di dest paqij bît û rêveberekê xwedan şiyan bît. Gelî rîspî û maqîlên Misrê, erê hîn yekî dinya sin ev sal û xetel dev hevît. Cenabê şahî, Potîvar. Potîvar baştirîn kes e, ew şêt qeyranê bi rê ve dibet. Potîvarê ser textê nexweşiyê û ew neşêtin berpirsatiyeke wisa ya mezin kete barê xwe. Ez benî. Ew kesê ez dibînim ku ji hejî vê rêvebirinê ye. Ew jî cenabê Hornhop e, serokê zêrevanên Koçkê. Hornhopî gelek jiyanê di mezinê de heyîn. Belê pa serkirdatiya leşkeratiyê bûyî gelek hejî direj vê pilê. Ew bi mî del cihê xwe gelek baştir e. Ey Yûsuf! Dê berpirsatiya mezin kevîte ser milê te û divê tu yê razî bî. Xwedayê mezin hûsa hez diket tu şiyanê xwe di Misirê de mezêxî. Cenabê şahê rêzdar, min bike berpirsê vî karî. Min divê tu min bike berpirsê çandinê û gencînê di Misirê de eger dilê te bîtin. Çimkî ka ez dê çawa şêm berhem û samanê xelkî biparêzim, wesa ez dê şêm rêveberî û serederiyeka guncay gel kesên welatê Misrê de bikar înim. Belê, ma kîj te hejîtir heye? Ez yê piştrast im dê baş zanî vî karî bi rêve bey. Ji Ewropê ve dê te danime ser gencîneya çandinê û dê biye rêveberê çandinê li Misrê hemiyê û hemiyê agehdar ken. Cenabî Yûzersîf ji Ewrûke pê ve dê bîte mezinê şîretkarê desthilatê Misrê. Eger xwe ew çendê zana jî wî ew mirovekî biyanî ye. Erê tu dibêjî ku ew neşê di vê berpirsiyatiya mezin bi rê ve bibet? Ez nizanim. Erê ji rast a, Xwedayê wî hêztir û şiyantir e ji hemî xwedawendên me. Ma te nedît çawa Elîx Moxîb neçarî xwe vekêşa û xewn zana jî xwe vekêşa û neşiyan xewnê ravekin, ew gelek baş ketin. Damezrandina kesekî biyanî di koçka Misrê de ne bi tenê şikestine bo kahina, belkû şikestine bo teva xelkê Misrê. Gelî rîspî û maqîlên devera Misrê, hîn jî zan rafekera cihekê gelekî bilindê heyî nav xelkê me de. Û ev pile ne ya bi sanahî ye. Cenabî Yûzersîf ravekerê xewna ye û berî wî kesê ji wî zanatir nehatiye. Û nûke min biryar da ez ahengeka geleka mezin bigêrim. Wek ku rêzgirtin bû cenabê wî. Erê ka bêje min cenabê Yûzersîfî çi daxwazî heye? Min divêtin ez hemî daxwazî te bi cih bînim. Min ev rûke şah gelek baştir û çêtir dîtina xwe da dît. Hêviya min ew e berdewamiyê bide te wî karî ew ê wî dest pê kirî. Ev e hemî wî demî çêbû piştî tu hatiye di koçkê ve. Du daxwazî min ê teyîn. Ya êkê ew e ew jinkê di hatîne zîndankirin bihêne berdan. Û ya duê, zîndaniyê zîndana zewî ra bihêne azadkirin. Û ez li vêrê soza başiya reftar û rewiştê we deme hewe. Me ji ber te ew jinkê etkîrine di zîndanê ve û heger te divêtin em çên wana azad keyn. Belê pa çêdibîtin te ji bîr kirbît. Zuleyxa bûbû egerê hindik û çendîn sala tu jiyana xwe zîndanê ve bey. Belê cenabê şahî. Min gelek yaviya ez vê çendê ji bîr kem. Belê te gelek salê xwe zîndanê ve borandin eger ji Zileyxa bû. Û ew jinkeka ne baş e û ya xaîn e. Vêtin sizayê xwe wergirît. Çi cara min hizir nekiriye ez tolvekirinê bikem. Ew kesê daxwaza xelkî biketin bo lêborînê û dilovaniyê, naçê bîtin ew kesek bîtin neviyan û tolvekirin dev hebîtin. Pa min wisa hizir kir tu dê tolvekirineka dijwar dijî Zileyxayê Potîfarî helgirî. Min bi tenê divêtin ew gunehbariya li ser min nemînît. Ne bi tenê nerazîbûna min zîndankirina wan herduka ye. Belkî daxwaza min azadkirina hemî zîndaniyên bêguneh e. Biryara azadkirina zîndaniyên Zawîra ne ya cihê xwe de ye. Ew bi metirsî ne. Ewana serpêçiyê dikirîn di rasta Amûnê û hikûmeta Misrê de.